Tevgera Ciwanên Kurd di palgaha xwe de li bajarê Dêrikê û li berdewamiya 6 rojan de workshopek li dar xist li ser birêveberiya û sazkirina projeyan. Amanca bi workshopê feydabûna wî dewre ser meşerê û vetextît em ê çawa dibêje bikin, em dibînin gelî kirin û bihîste bi qonaxa hanê de û kesê têde hazir bî endamê Tevgera Ciwanên Kurd in hinek endamê meclis wetanîne çaxê Dêrikê. Ev workshop mebest û armanca wê geşkirina jiyana pêşerojê û xistina guhertinê û rêxistinê di civakê de ta bigihêkareke sazvanî û peydakirina kesên zanî û tîknokrat. Mebesta me jî ew e ku em garibin îro ba efkarê profêjên em bigihîne kesê xwe û em garib di rojê pêşerojê de ew kesekî ava kir ew kesê ku îro garibê rêveberiya saziya bigihîn bi rengekî modern ku garibê îro rojê pêş de dewletekî ava bike welatekî pêşketî welatekî ku garibê bimeşin. Beşdara razîbûna xwe dan xuya kirin û giringiya wê ji bo firkirina endamê rêxistinên siyasî û hemû beşên civakê bi taybet yên xwendevan ji bo bibe bingehek ciwan re ta welat ava bikin. Karbin sazî taybet û projekî qane bikin. Rola jinê di civakê de heye ku pêwîst e ku hazir bi di kursenê halûdin. Endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd ew jî wek endamê vî welatî bi tev aîne. Imkanat û qudratên cemwa heyî jî nedûî hedê mistewa meqlûb de ye. Ji ber wê yekê dema ku endamên Encûmena Niştîmaniya Kurd tên vekursînê, xwazim xwe pêşbêxin aliyê înmaat û qudratên ferdiyê de ji ber ku karibin pêşerojê de dewre xwe rabin. Rêxistinên xort û civaka sivîl bi aliyên siyasî û kesatiyên serbixwe re bi hev re dest bi dest yê welateke rast ava bikin. Lê gelo ev gotin di rojê pêş de yê cihê xwe bibîne yan na? Fener Ahmed, Orient News, Dêrik.